Dema xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro derhênerê Kurd Şêro Hindê ye. Ji bo ku em Şêro Hindê ji nêzîkayî nas bikin û kar û barê wî nas bikin her wiha rewşa Rojava û ev guhertinên ku di van pênc salên dawî de bi xwe re anîne û bandora wan li ser yanî qada çand û hunerê bi giştî em Em ê îro li ser van mijaran biaxivin. Tu bi xêrê hatî bernameyê. Em ê ji te dest pê bikin ne ji mijaran. Û destpêkê tu ji xwe tu niha li Qamişlo dijî lê berê gelo tu ji li Qamişlo ji dayik bûyî yan jî li der û dorê wê li ser biçûkaniya xwe li ser cihê ji dayikbûna xwe tu çi ji me re bibêjî? Tamam. Ji xwe berê ez ji Qamişlo me. Ez li Qamişlo jî ji dayik bûm. Yanî demekê belkî deh sala em tenê li derveyî Qamişlo jiyan kir li Şamê ew jî dema xwendinê û hinek karên hunerî, şano û karên belge filma me li wê derê xebat dikir. Tu ji nifşkê re çû derveyî Qamişlo destpêkê cihê ji dayikbûnê cihê ji dayikbûnê wiha yanî heta te li Qamişlo xwend jî hetanî bekelorya yanî ji bo xwendinê tu çû Şamê. Ez bo xwendinê çûme. Me got yanî deh salên tenê ji derveyî ji Qamişlo min jiyan kir ew ji Şamê ji bo xwendinê derveyna li Qamişlo dayik jî bûm û jiyana xwe ya destpêkê jî salên destpêkê jî giş li Qamişlo bihurandin. Yanî hemûn astê ê xwendinê yê destpêkê û yê seretayî û paş heta ku bekalorya piştî wêna ez çûm Şamê. Yanî wekî jiyana xwe giş li Qamişlo me Burandî yanî di. Ê li Qamişlo mesele biçûkanî wilo çi nîşanê wextê got tu çû zanîngehê ji te kîjan beş xwend ji bo çi? Erê ji xwe dema ez destpêkê çûm Şamê min xwest ez şano bixwînim. Me qebûl nekirin ji xwe çaxê tê çekî zehmet bû yanî hejmara ê kesê ku dixwestin gerek derbasî amojgeha a şanoyê li Şamê 11 kes qebûl dikirin. Hinek şertê wan jî hebûn. Şertê wan jî piçekî jî giran bûn. Rastî me asta destpêkê de nezerî hebû, a nivîskî hebû. A nivîskî min derbas kirin yanî bi dor 84-5 jî sedî anî. Lê a wek hevdîtinekê me çêkirin mamosteyê wê derê. Ka tu çawa vir jiyan bike, rewşa te aborî çawa ye, yanî tu Qamişloyî çawa mesela min hinek mijara ê xwe li gorî wan hinek şert û mercê wan qe nehat qebûlkirin. Yanî bo çawa 3000 însan dixwestin dixwestin derbas bibin û yanî we 11 heb dixwestin yanî. Bo çawa giran bû. Min çawa min xwest bo çawa derbasî amojgeha a arkeolojî bû. Min şûnewar. Min arkeolojî xwend li Keleha Şamê. Amojgehek li wê derê hebû Keleha Şamê pênc salan li wê derê xwend. Yanî gelek sal min tê derbas kirin gerek min zû min zû xelas kiriba yanî gerek min du salat xelas kiriba. Carê min dej qeda çûm min karên şano dikir disa vedigeriyam amojgehê disa min berdewam dikir. Yani di qonaxa pênc salat xwendina xwe xelas kir. Paşê li wê derê ez mam min hinek karê şano dikir hinek Berê em ser karê te rawestin min dixwest ez pirsa wê yekê bikim yanî çi hişt ku tu ber bi karê şanogeriyê de bimeşî yanî tu tu nîşanên mesela meydariya te ya ber bi şanogeriyê de wilo di zarotiya te de ya berî wê hebûn? Di destpêka salên destpêkê de hîn medreseya seretayî bû ez wek milê zimanê erebî de pir xurt bûm. Yani dibistanê din hin rojekê gava tiştek çêdibû yan jî gerek pelek hatiba xwendin yan jî helbestek hatiba xwendin dibistanê di min hilbijartin. Yani tevî ku ez ne hem emrek mezin de bûm jî lê yani êj meste jî dibistanê de bûm lê xwendina min erebî baş bû yani wek gotina min yani lefza min lêvzaniya wê na li pêş bû. Ev hinekî hestek min çêkir ku ez dikarim van yani meselê meselê min pêş ketin yani bêtir hebû helbest gotin û me helbest digotin û min cana tenê zimam yani min hawê hinek min çîrok bi rengekî din digot yani bi rengekî şanogerî ji zarokan re min digot min ji ê malê re xwişk û birayê min ji li wê derê malê pir em şeş heft hebûn min ji war herdem ev tiştana min dixwendin. Ê malê jî tê kêfa we dihat digo xwendina wî baş e kî dihat jî digo were şêro xwendina wî pir baş e. Pirtûka xwe xwe a meselen a sefa hefta heşta dixwîne û sefa pêncayê ca min jî ma ev mesele pêş ket pêşî girêdayî meseleyê ziman bû yanî rastî. Ji bo min mesela ziman ji xwe mirov behsa zimanê kurdî jî yanî berî derbasî dibistanê bibim dibistana erebî min tîpê kurdî nas dikir, min dixwendin. Kalkê min Mihemed Elî Heso. Mihemed Elî Heso ê helbestvanê em nas dikin ew kalkê te bavê bavê diya te ye. Bavê diya min e. Îcarê ew pir ji milê ziman de yanî bala me dikişand û herdem yanî ev bala me dikişand ser zimanê kurdî û helbest ji me re dixwendin. Heta emrek piçikê mezin bû jî yanî ew dîwanên Cegerxwîn û dîwanên wî ya bi xwe wî ji min re tanîn yanî wek diyarî ji min re tanîn. Heya niha jî hîna pirtûkekê ku dibînî hîna ji min tînî tevlî xitiyar bû jî cem xwe li malê vedişêre gava ez dirim hîna didimî yanî. Wê çaxê berî em derbasî dibistanê bibin ji min digot mesela hinek tîp ji min çîkin digotin ev tîp wilo wisa ye. Yanî min tîpê kurdî berî ê erebî nas kir. Yani dema ku ji me gotin ku ev tîp yan ca îngilîzî ne yan jî fransî ne yan jî latînî ne em matmayî man bûn. Ew vana kurdî ne. Yani di emrek biçûçik de me nas kir ku zimanek kurdî jî heye. Paşim zimana ev mesela hem belkî biçekî Carekê carekê vê meselê dibihîstim ku yek kurdî berî erebî hîn dibe li malê. Yani rastî ev hem balkêş bû. Apayê min jî yekî mesela helbestê wana jî biçekî jîrbûn wana bûn yani ji xwe dinivîsandin ew ne kesin navdar in jî. Lê ev mesela hanê didanê pêş. Yani malbatê de wê çaxê me dikar bêje bi kurdî xwend berî ku ez bi erebî bixwînim. Yani ew na xwendina giran jî tibê jî bes yani hema tîp û gotin min nas dikirin berî ku ez erebî nas bikim. Ev mesela hanê girêdana bi ziman hinekî mesela kurdî jî herdem merov fêrî ziman dibe merov helbest bala merov dikişîne huner bala merov dikişîne yani ji ber ku ne zimanekî Dixwastim salê destpêkê doxtê merov hîn wilo biçûçik e destpêka emrê xwe de. Belê rast e. Hema her kes yani keçika ewla merov jê hez dikit merov dibe sebeb ji bo ku merov helbestê binivîsîne. Li cem te jî bi vî rengî bû. Wele min gelek helbestê biçûkanê ê hezkirinê nivîsandin. Yani lê dawî naskirinek bi bêkêr bûn. Çawa tiştekî ne baş cem hebû belkî hîn jî heyî. Ez hevdem dema projeyekî tiştekî dest pê dikim ez rengê wê ên awarte rengê wê ê ne normal dest pê dikim yani. Yani mesela heger bixwazim karekî filmekî mesela tiştekî bikişînim ez bi kar ku merov mesela kamerake dûr ma mesela merov bikişînim. Bê ku mesela merov bike dîmen û perçe bike û montaj bike. Yan jî merov helbestekê binivîsîn de ka merov ji mijara wê mesela ji dawî dest pê bike merov bike pêş. Yan jî biçûkanî de ev rengê yanî cihêwaziya ku merov projeyekê dest pê bike li cem xuliqî wê çaxê hinek gotin min bi xwe çêdikin. Ez biçûçik bûm. Mesela gotina mesela tu tê şewat heyî. Min digo gerek merov bê şewat kete dilê min. Mesela min keçeyek dît mesela digo şewat kete dilê min. Min ja min ji kalkê xwe min digo min digo şewet kete mesela vî dilî. Me got şewet te ji ku anî? Min got şewet min got ji bo ji bo ritmê ji bo weznê yanî min kir şewet. Ê got şewet nabe got min tu çawa tê gotinê zimanê kurdî biguher. Yanî bi vî rengî hinek carna çewtî jî hebûn lê her dem wek yanî min xwe a giran didît yanî ji biçûkanî de. Ev mesele hêdî hêdî zêde bû heta ku hinek li Qamişlo jî şano piçekî pêşketî bû. Hêdî hêdî cemê. Ew komê di Merkez Seqafê ya jî Navenda Çanda Erebî û tiştê mebesta te ser wan koman. Wek dibistanê em zarok piçûk bûn ji xwe. Carê me digot mesela hinek derhênerê şano dihatin. Mesela mamoste Adnan Abdulcelîl dihatin, Hena Îsa bûn, ev kesana bûn. Tu bi wan komar şixulî tiştek yani? Hinek kar min kirin. Ez mesela dihatin dibistanê de ka kî mesela ji we zaroka şano hez dikin mesela min destê xwe hilda. Min dibirin hefteyekê didiwa malbatê nedişt bi rastî. Ez çûm te dît navenda. Çima? Çima nedişt? Yani ji ber ku bo derê Be'sî bû û Şebîbê bû û za çawa bû. Yani bavê min diya min va mesela pirekî haydar bûn yani nedixwestin ez tevlî wê wî karî bim hêdî hêdî. Yani min jî hêdî hêdî nas dikirin û bavê min cam çima ji wisa dibêjin yani. Bi rastî ew mamoste jî ne ku mesela ana ana ez wan darim ne ku mesela ew kesin Be'sî bûn yan jî mesela girêdayî rejîmê bûn na. Yanî wê çaxê şanoyek mesela dişixulî Adnan Abdulî dişixulî a a gumanê şek a a Brecht. Yani hema xweş eşkere dav davê jî diktatoriyetê û û û desthilatdariya ku a behs li vî welatî dikir. Yani yani heger wê çaxê desthilatdariya behsê ji xwe wê çaxê heger haydar ba nedişt kesekî bi vî rengî vê şanoyekê jî çêkir. Tam dijî wa jî ber yani. Lê wê çaxê di cihê wana bûn, deverê wana bûn yanî malbatê me hêdî net nedixwestin herim. Yanî çi karî carekê dua û siya me hewl da herim jî heftiyekê 10 roja 5 roja ez diçûm. Paş nema diştin herim îca me ev projeyê xwe me xwe li malê carê me berdewam dikir. Carna li mesela hinek genç xort em digiyan hevdu em digiyan hevdu mesela li malê di mala de hinek di koma me ê şano de yanî ê ku me xwest me ava bikin me çêkirin. Hinek proje di dawî dibûn hinek jî bi rastî dawî dibûn. Heya ku li Şamê ca ez tevlî karê eşkere yanî bûm hinek sazî hebûn hinek xort hebûn me kir me şano tanîn me dinhertiya wê dikir me ekter li dora xwe dijmandin li navendên çand hunerê yên Fransî ê a Elmanî mesela yek li ê Şamê bi xwe yanî ê Erebî bûn lê ê Erebî li Şamê ne wek Erebî bûn li Qamişlo. Çi girengek cuda bû yanî mecbûr tu wir li Humsê em mesela 4-5 meha ez li Humsê man şanogerî ji li Humsê yanî di astek bilind de bû bi rastî. Wê çaxê yanî hinekî kesayeta min ya ku ji şano hez dike ya ku hinek karê şano dizane bike hat xuyanî kirin li cem min. Bi giranî li wê derê te derhênerî dikir di ya şanoyên ku tu di wan de kar dikir yan jî tu tev li karê şano dibû ne wekû derhêner? Na destpêkê na ne derhêner bûm. Yanî hinek carna wek ekterekî ez beşdar dibûm. Carna jî di ronahiyê de carna muzîk peyda dikir. Muzîka ku min hilbijart kurdî bû. Ji war balkêş dihat, ji war xweşik dihat. Yanî hêdî dît ka ka Şêro ka mesela ew ew şanoya filan kes di muzîk jê ji ku anîbû ka ji me jî mesela. Mesela hinek stranên ê kurdî bûn Min dida wana şano di pir balkêş dihat, xweşik dihat û xerîb ji war dihat. Jê hez dikirin. Paşê dawî heyat çend sala, salekê du sala ca min min bi xwe şanoyek berhev kir. Min min dihnertiya wêna kir li merkeza li navenda çand û hunerê ya Ferensî li Şamê. Li wê derê min him sinyara wê nivîsand him dihnertiya wêna jî kir. Min li wê derê du cara pêşkêş kir li Şamê. Ji xwe hemû bi zimanê erebî bû wê çaxê. Bêtir şano mesela tu bi zimanê kurdî tu tu xebitî yan jî tecrûba te yê şano li wir sekinî li cem erebî? Xwe gam bar kerdî ji xwe giş ereb bûn yanî hewl yanî hewl da carna hinekî hinek ramanên kurda hinek çîrokên kurda derbas kirin wek me got hinek muzîka kurda derbas kirin yanî Zehmetiyek hebû bilê dema ku min li Ferensî nîşan da, Navenda Çand û Hunerê ya Ferensî wek çar perçe bû ew şanoyan, yek jê min zimanê Kurdî derbas kir. Yanî şehîdekî ez diaxivîm. Ji xwe min strana Ciwan Haco ya navê xwe Kola min ew ew strana wê nabû, muzîka wê bû. Û ca ez min gotinek bi Kurdî digot, min eynî wêne eynî xwe min wergerand di Erebî. Bi Kurdî digot, bi Kurdî digot, bi Erebî digot wek yekî Yanî kesayeta hundirê wê şanoyê min de min derhêltiya wê dikir eynî jî wextê min ez ekter bûm jî yanî ne ez tenê 4-5 ekter bûn ez yek ji wana bûm ev rola han min re kir min wek yekî serxweş yan jî bi hestî ya pê çêbûyê êdî nema zan bê çi bêje îca bi kurdî jî diaxiv bi erebî jî diaxiv zanebûn ser kir min got bê Riyek jêr dît ji bo derbaskirina kurdî û navê şanoyê çi bû şanogeriyê? Navê şanoyê ji xwe bi erebî bû navê nam Murûr el Kiram. Yanî derbasbûna bilez wego meriv dikare bêje tiştekî bi vî rengî. Ti heta çend sala wilo li Şamê mayî di nav vî karûbarê şano di wilo û kengî tu vegeriya Qamişlo dîsa? Sala yanî 98 99 yanî destpê dawiya 98 99 ez çûm Şamê not 2007 2008 ez vegeriyam Qamişlo. Wekî em xwendina xwe jî a arkeolojî qedandibû. Minek li milekî min şano dikir, milekî jî min karê kolana gira dikir, tenqîbê min dikir. Ez li gelek bajara geriyam. Ev derfeta hanê hişt ku yanî ez bêtir Sûriyeyê xweşik nav dikim bajarê mesela herêmên Beravê, herêmên Swêda, Deraa, Şamê. Ti têkiliya karê kolanan bi karê te yê hunerî re hebû? Ya tenê Ya tenê mesela naskirinê bû ev çawa Paş re, paş re çêbû. Dema di me me kolejê dixwend madeyek di dixwendina me de hebû fotograf bû. Çawa di dîmenê bigir. Min jî salek salek ji xwendinê xwe min gelek dubare kir. Yani ez çûm digiya nîvê salê ez nema diçûm. Îca gerek yani ez gerek sala din ez vegerim. Bala min kişand wê madeyê ez çûm cem wî mamostî, mamostî perwerda taybet jî Me vekir saziyek wî ne hebû em çûn wê derê me perwerda a foto girt. Ez diçûm min girad min te min teqîb dikir. Min kolan dikir yanî bêtir min radişt kamîrê. Da min digot tamam ê kamîra te baş e işte tu sewta bigir. Hêdî hêdî em sot girtin, hêdî hêdî em vîdeo jî girtin. Ev mesela anî a şano yanî hingî astangiyê ne li Sûriyeyê hebûn, hingî mijarê wê na yanî girêdayî rejîmê û derfetên teng hebûn. Yanî hêdî hêdî xelkên ê ku pispor bûn di vê meseleyê di şanodê ku xwendibûn ê ku yanî zanyarê wan heya astekî hebûn di vê hunera şanodê nikarîbûn berdewam bikin. Ca nexasim kesên wek me mesela Kurd û ewqasî pisporiya me di vê meseleyê jî tune bû, me zû zû me me bi rastî dest jê qediya. Lê dema ku me dest bi foto girt, sotê vîdeo û foto girt hundirê wa kavil û şûnewarên kevn di, hêdî hêdî ca mesela vîdeo fîlm bala min kişand. Hêdî ca wê çaxê hinek kes hevalê me jî li me ve hewiya mesela Nedîm Ado hebû, fotografekî baş bû. Teymûr jî bi min re eynî xwendin dixwend, wî jî arkeolojî dixwend, Teymûr Ebdikê. Me li eynî Yek li Silêmaniyê yê ê din jî li Amedê yê. Li Amedê ana her du jî bi mixabin li vê derê ne. Yanî wê çaxê bi rastî ew jî yanî Nedîm bûbû demek baş tê di dîmenê dixebitî, di foto dixebitî. Yanî wek bêtir riya riya me bêtir ji me re nîşan da yanî ku em gerek çi bikin gerek çi nekin. Gelek caran ew çalakî malakî çêdibû me tevlî dikir wî ne me tevlî dikir. Pê tenê ez û Teymûrê dî em di demekê malekê me jiyan kir li Şamê. Êdî ca bêtir mijarê me yên ku gerek em em filmna çêkin, gerek em dîmena bigirin bi hevdû re hêdî hêdî me me ava kir. Yanî karê min ê destpêkê jî ez û Teymûr li gel hevdû bûm. Yanî carekê wî derhênertî dikir, carekê min derhênertî dikir, carekê min jêr kamera digirt, carekê wî jî kamera ji min re digirt. Yanî karekî hevbeş heya çend sala jî me li wê derê Şamê dest pê kir. Piştî tu vegeriyayê Qamişlo te ew derfet hebû ku tu vî karê şanogeriyê dewam bikî? Na ji xwe piştî ku em vegeriyan Qamişlo me nema şano, bi rastî nema şano bû. Şano bû bêtir cam bûm bala min dikişînî ku ez çawa filmekî bikişînim. Film jî ji xwe nas dike yanî herêma herêma Cezîrê ku tu kamerayek peyda biba yanî qedexe bû çawa tu li Tu her sûkê yanî tu fotokê bigirî yanî. Tê bîra min dîmenê lazim bûn carna diçûn wextê ew dawet derdiketin radiçûn mirê daweta ew jî derdiketin ji bo dîmenekî bikişîn ji bo muxaberat bi wan nehesin. Dîmen bi vî rengî carna dikişandin. Di van şert û mercan de te têkiliya te bi kamêrê re xurt bû. Yanî di eyna ev ev filmên me yê destpêkê karê me yê destpêkê heger nav wan nekin film karê me yê destpêkê Komek dîmenê ku me bi kar anîne ji van dîmenê ku tu behsa wan dikî. Yê ku dawet hatin girtin Ekrem Derwîş wana ev kesên navdar yên li Qamişlo ku salên 80 de dawetê xelkê dikişandin. Yanî ew dîmena me gelek cara bi kar anîne. Dema cenazeyê Hemed Şêxo di ber re gelek dîmen hatin kişandin. Yanî ev meselana gelekî qedexekirina wêna û peydakirina dîmena li Qamişlo li Cezîrê bi giştî yanî heger nebe Sûrî giştî bi rastî Pirsgirêkek mezin bû yanî. Me jî li vê derê me hewl da carekê diwestiya yanî me hinek kar li ser hev didan negiyan dawî. Derfetê montajê tune bûn. Komputerekî ji bo ku tu wî karî montaj bikî tune bû. Kamerayekî kwalîteya wî na baş bi ku dikaribû wî karî bigire bidî televîzyonekê derxe nedigiya wê astê yanî. Em mecbûr man me hinek perê xwe dan ser hevdû vir di wê de em çûn Şamê îcar me kampaniyên ê fermî yê ku vî karî dikin Serbixwe ne lê têkilî wan a bi rejîmê re hebûn yanî me mecbûr me ca me hinek pere zêde didan wan ji bo ku mesela em herin hinek dîmena Şamê bikişîn bi navê wan. Cana yanî îstixbarat jî hat û ka mesela kîn mirê digo îşe wecê tune digo hûn nebê em kurd û mird û da çawan go dê jî biqe kamerê bê îşe me jî din em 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 ji war bi em bi ê deng alavê deng digirin da çawa dikin em ka bi destê wan dişixulin yanî go nebê em derhinerin û da çawan û em ê Kamera xwe ji wan bistînin. Û rast eyn gava gava dihatin em me xwe dûr dixist pênc deqa deh deqa têkilî me kiriya telefonê xwe xilas dikim digot temam kaxetê xwe bi maxetê xwe pêş wa dikirin digot tamam min dijwa biqir. Yanî gelek hunermend me me dîmenê wan nakişandine li li Şamê gelek deverên Şamê me me dîmenê wan ana cem hene di wan sala de me fermî girtine bes bi rengekî yanî nexuyayî wana wana perê xwe dixwest û wana jî hevalê hevdû bûn yanî em ji di nav re me Me xwe vedişart bi rengekî cî diqediyaye. Ê di van şert û merca de wilo tu difikirî ku tu karên hunerî di riya kamerê re bike? Ya jî te karîbû, derfet hebû? Me kirin ji xwe rast me me ew karan Çi bûn mesela? Yanî destpêkê me got me arkeolojî dixwend ev bandora van mesela bêtî ser min bû me filmek ser dema Eyûbî çêkir. Civak û û avahiyên ku zanyariyên di dema Eyûbî de. Dokumenter yani? Dokumenter bû. Dem yani ji xwe dema wî ji dirêj bû du saet sax bûn yani. Hemû bajarên Sûriyeyê yê ku Eyûbî lê avahî çêkirine, şerê xwe lê qedandine, hemû yanî ji Derayê, Swêdayê, Şamê û Himsê, Hema, Tertûs, Latqiyê, Helebê heya bi Reqayê hemû dîmenê vê bajaran me kişandin. Me yekî lêkolînerekî Ferensî jî wê çaxê me pêr hevdîtin çêkir. Çawa li navenda lêkolînên Ferensî yên ji bo Rojhilata Navîn li we navenda we yanî ji xwe derbasî hindê we bû xelas e kes nema nêzîkê dibe me li wir kişand. Yekî Elmanî hebû mesela em çûn înstîtûyeke wan hebû li wê derê li hundirê wê me girt. Mesela mamostak me hebû di zankoyê de ew jî lêkolînên ser wê demê kirin wina jî got nas ew jî Îsmaîlî bû. Derdora Selebî yê wan tera. Selebî bû. Got nas kir ji xwe em Kurd in got Selahedîn got tamam got ka wer. Got wer cem malê ez kamîra xwe wana werîn em xwe ji kesî nabêjin yanî. Me çû cem wî me malê girt me me xelas kir me qedand li vê derê jî me yek lêkolerekî Kurd jî dît wek şîrove bikin film yanî. Wek în dîmen jî canan deverna yanî tiştekî balkêş em diçûn deverna mesela li Misyaf li Navbera me ne Misya bû. Navbera Humsê û Tertûs bû qel'a. Hisn bû navê a berê navê Qel'at el-Ekrad bû ku her tim kirin Hisn. Ha kirin Hisn. Eyn ew ê derê îcarî em çûn gava em çûn me tedî em me arkeolojî xwendibû ca kaxetê me hebûn ku em arkeolojî me pêş wat kir ez û Temûr her du min kaxetê me hebûn gava pêş wa kir got temam kerem kirin hûn bigirin dîmenê xwe bigirin îcarî Hêdî hêdî yek hat yek çû nema nas kirin em kê ji wan em ê televîzyona Sûrî ne. Ca piştî gava dîmen dikişand mesela ji me re şîrovet kir digot vê derê mesela kele hevir burc vir niza çawa yî. Di nav jî digot em spasiya we dikin û hatina we televîzyona Sûrî û em niza çawa dikin. Yanî ew ji wan em televîzyona Sûrî ne. Me jî dewlet kirin got teng wê deynek em xelas kirin. Me dîmena xwe digirt me şev me radiş tom bazdan. Yanî ji bajarekî heya bajarekî bi gumana hema got min ji bajarê diketin jî yanî îstixbarata pê dihisiyan. Ka vana kî bû ne televîzyon hûn hatibûn çi. Yani ji ber ku qedexe bû yanî dîmen kişandina di şûna waran jî qedexe ji ber çena gerek komik pera bide yanî ji ber di kampanyên taybet bûn da çawa. Yani ew filmê han giş bi vî rengî me me kişand. Yani êk bi heta ku dîmenên foto jî êk me hatin me dikişandin yani bi rengekî ecêb. Navê dokumenter çi bû? Wilo wek film hat amadekirin dawiyê? Navê na min navê kiribû Selahedîn. Tenê Selahedîn. Çend deqe bû? Du saet bûn. Du saet? Du saet bûn e. Hat nîşandan. Wê çaxê berê me da me da Kurdsat. Wê çaxê me da kanala Kurdsat. Çi bû yanî behsa civaka yanî hin mijarên nehatibûn şîrovekirin berê. Civaka Eyûbî li wê derê. Çawa Kurd civaka ava dikirin li wê derê. Çawa saziyên rewşenbîran li wê dikirin. Çawa saziyên civakî li wê derê vedikirin. Helbest mesen çawa bû. Mesen Selahedîn çawa Mesela girêdana wî bi helbestê de yani ew lêkolînerê Ferensî behs kir ku çawa Selahedîn ji helbestê hez dike. Yani çawa hinek lîstkên wî hebûn dilîstin. Kesayetên Kurd ên bi navdar di wê demê de. Yani hinek tişt hebûn me nizanîbûn bi rastî. Ew meselana çawa taybetmendiyên avakirinên herêmên Kurda de çawa derbasî Şamê bûn, derbasî Misirê bûn yani. Yani mixabin nikarim çûbana Misirê ji ber Misirê jî ev avahî hebûn yani. Hinek mijar hebûn bi rastî balkêş bûn xweşik bûn hîn ew ew film jî dîmeyna li cem yani wek karekî destpêkê bû. Him kedekî mezin him jî perê ku li cem hebûn tiştê her cem hebû hemû me xistê dijî çayê me kamera kamera cakê me kirê dikir cakê me ama mamosta Taha me cem wî nehebû me me jê girtibû yanî karekî bi vî rengî hema wek dibê zik hev yanî hema xal û xwar jî bû. Û piştiya piştiya ew kar we qedand û wilo bi vî halê gotegot jî yanî wilo hûn fikirîn hûn karê xwe di vê di vê warî de berdewam bikin yan jî astengî hatin pêşiya we hûn sekinîn? Bo bi rastî li astengî herî mezin xwe yanî ewlehiya ewlehî tune bû yanî ewlehî nedişt yanî mesela meselê emnî nedişt yanî rejîmê qedexe û çawa tê dîmenekê bikişîne. Me xwe parast bi rastî me me baş xwe parast yanî. Derveyna pere bû yanî. Em çû heya me ew kar me digan televîzyonekê me difirot heya ku çûn û hatinê û firotin û nefirotinê jî û em em bi çavekî biçûk jî li me dinerîn. Yanî roj ava bûn ev karê han tu carî neçûbû. Me me jî ev kar nekiribû mesela firotinê û pere ewqas perê mezin. Me nedigirt herdem perê kêm me peyda dikirin yanî ji bo ku em karekî din dest pê bikin. Hêdî hêdî cem em me reheta xwe stend. Me cem yê fikrî me ka em çi bikin mesela der mesela Selahedîn û û ev deverên arkeolojî wana biqer şûna wara biqer kamerê xwe bidin meseleyên kurdî. Ca em çi fikirî wê çaxê? Hemed Şêxo, Cegerxwîn, Bêbuhar, hunermendên hene. Hûn wek portreyê wan çêkin yan dokumentera ser wan? Yan destpêkê me got me ser wan wek rîportajên dirêj çêkin, kesên ser wan biaxivin. Hêdî hêdî me xwest em bikin film yanî yanî sê çar wek bernameyên li ser Mihemed Şêxo min çêkir wek nîv saetê 20 deqe dawî min kir filmek yanî. Dawî min kir filmek 40 deqe min ser Mihemed Şêxo çêkir filmekî dîkodrama. Yani him jî him dokumentê hene belge tê hene û him jî me kesek anîbû wek ekterekî di rola Mihemed Şêxo bir û jiyana Mihemed Şêxo me temsîl kir ji ji dema ku nih fêrî tembûrê bû heya ku jiyana xwe ji dest da xwişka wî tê diaxive, birayê wî tê diaxive, rehmetî helbestvan Bêbuhar tê diaxive, hevalê wî rê Hisênê Tofo tê diaxive. Hinek kesên ku gava ku çû Dêrikê berî derbasî Başûrê Kurdistanê tê diaxive. Dîmen nû yê Îranê me anîn, yê Rojhilat me anîn, yek dema ku li Başûr bû. Yanî me lêkolînek baş kir. Piştî sê çar cara me me ser wîna çêkir, film ji bo televîzyonê. Dayê me filmek me film çêkir. Min nema xwest ez ji bo televîzyonê çêkim. Bi rastî ew film hîn cem min hîn ji nefirotî û nedayê kesî. Yanî ez li navendên çand û hunerê, li navendên guhdanê bi hunerê û dîrokê jî dike, ez li wê derê nîşan didim ji milet re, lê hîn nef nedayê televîzyonekê jî. Ê sedem çi yê bêtir çima bi vî rengî yê wilo? Mesela firotinê yanî. Erê çima wilo li cem te mayî heta niha televîzyona de nehatî nîşandan? Bi rastî televîzyon çawa dikin yanî dixwazin bi rengekî bazirganî nêzîk dibin mesela pir meaziz e. Ew film pir ez pê şiyam yanî tecrübeya Mihemed Şêxo di çar pênc carê ku min ser Mihemed Şêxo kar çêdikir min kesayeta Mihemed Şêxo baş nas kir yanî hemû tişt çîrokên girêdayî Mihemed Şêxo dîmenê wî kî di ser gotineke zanin kî rojkê li ber wî li cem wî dikanê devê derî dikankê rûniştî min nas kirî. Ew filmê han ji dema min çêkir min yanî bi perê xwe kesê xwe çêkir yanî Perê xwe yê min, min gelek pere jî ser danî bi rastî. Çûn û hatin û kamîre wê çaxê şoreşê jî dest pê kiribû. Hinek derfet çêbû ama destpêka şoreşê bû. Yani hîna yanî li hemû bajaran jî şoreş belav nebûbû. Lê me dest pê kir kamîre me jî wê çaxê baş bûn. Dawî piştî hat min got ez ê bidim televîzyona her kesî bi perakî kêm lê dinerîm rastî. Yani xwestin bi hema demekê biyanîna Mihemed Şêxo dê filmekê wê derxin û min jî rabû cem û bû eks werim gozdema difiroşim. Yani min got ber ew film cem bibe ew pereyê na ji ber nas bikim min ev feredanîn ev kedehan jî ev westana hevala jî taba hevala ji bera tê de be lê ez neda kesî yani. Min jî bû qayîş min nema da kesî. Karê te yî mesela hem ê şanogeriyê hem jî ê derhêneriyê û têkiliya bi kamîra rûlo rasterast têkiliya te bi rewşa giştî mesela a siyasî a ewlekariyê wa hebû. Di van salê dawiyê de yanî rewş bi temamî em dikarin bêjin hat guhertin. Ya Sûriye bi giştî û Rojava bi taybetî wilo. Van guhertinan ji bo te yanî çi bi xwe re anîn? Yanî berî van pênc sala piştî van pênc sala ji bo te çi hat guhertin? Qenc xerab ya. Bi rastî destpêkê gava ku şoreş dest pê kir wek kameramanekî min dihatim naskirin di kolanê de. Destpê gava rejîm êrîş dikir yanî ne xwe pêşindanê derkeve. Carê hinek hevala henek jî dikir min rêyê xwe digirt digo ya şêro porê xwe veşêr ma. Ma ma porê te tê naskirin te porê te rêyê xwe digirt porê te porê te jî naskirî yanî. Can hemû dîmenê xwe xwe pêşindanan. Foto, kesê ku şehîd ketin, kesê ku birîndar bûn, kesê ku reviyan, kesê ku man. Hemû kes li cem ana berê kirî. Dîmenê foto, dîmenê vîdeo. Kamerayek min di dor jî xera bû min peyda dikirin yanî. Di destpêka vê şoreşê dest pê kir, şehîdê me destpêkê, destpêka avakirina hêzên YPG'ê, destpêka avakirina saziya, êrîşên ew kesên ku Tundrew yên êrîşî serê kanê kirin destpêkê. Hinek deverên ku rejîmê êrîşê wê kirin, hinek kesên ku rejîmê girtin. Ew kesana giş yan jî me hevpeyvîn wan kirî bi kameraya xwe, yan jî dîmenê wan kişandî, yan jî dema ku hatin girtin dîmenê wan a cem heyî. Ew jî bi rastî min giş dane ser hev. Min got ez carekê yanî wek panoramakê yanî ji gişî re wek filmekî ji vê vê bîranîn va bîranîna gişa re bidim ser hevdu nîşan bidim ji vî miletî re yanî carekî lê tiştê guhertin wek te got hat çêkirin hêdî hêdî ew qedexekirin nedima. Hêdî hêdî azadî çêdibû. Hêdî hêdî sazî dibûn saziyê me. Yani tu karî derkevî Ez karim derkevim kolanê normal rabim kameraya xwe û kesê ku ez bixwazim li devera ku ez bixwazim di wextê ku ez bixwazim. Meseleyê aborî jî êdî nemabûn pirsgirêk ji ber ku alav çêbûn, ji ber ku têkilî têkilî me bi gelek saziya û devera çêbûn. Him saziyê me bi xwe çêbûn. Yanî wê çaxê îca rengê dîmenê hat guhertin. Berê bi dizî bû, ecele bik, deng ne baş ne baş bû jî dika em biqedînin. Ronahî ne baş bû dika em em bi ro bigirin, li hewşê me bigirin, cîran me nebînin. Zakî cîranê we ajan bû ya ne ajan bû. Evana giş me lêkolînek sax dikir heya ku me dîmen kişand. Ana cewre bû rehetî. Destpêkê bi rastî min nema karîbû tiştekî bikim. 4 5 meha yanî ez ne bûyî rengî biz nizanim bigirim yanî. Bûyî ne yanî Di hîna qedexekirinê zehmetiya bibû. Eynî wextê di wê qedexekirinê xweşikbûnek jî bi xwe tanî. Yanî dîmenek mesela carekê me me hevpeyvînek bi Seîd Yûsif kir. Ya digot ez ê di kolanê dibimeşim. Seîd Yûsif jinekî nû henekçî bû. Digot ez ê di kolanê dibimeşim. Hûn ê jî wilo hinek dîmenên min bigirin di seyarê de bi dizî bigirin. Bes ez dixwazim el Qamişlo di wilo dîmenên bên girtin yanî di şarê de. Me jî got tamam mamoste yanî em ê meşa xwe dêrika. Ew jî dimeşiya wilo me jî dizî me digirt yanî. Ew dîmen çiqas jî xweşik derketî wek yanî wek wateyek din jêr hat. Wek wekî em me bi çavê yekî îstixbarat Mehmed Seîd Yûsif me me girtî. Yan jî me bi yekî ku dixwaze Seîd Yûsif bikuje me dîmena wî kişandî. Ew rewşa qedexekirinê di di dîmena me de bû wek rengekî yanî. Êdî karê me. Wek kameramanekî ku ditirse û yanî ew tirsa we jî di dîmen de Dîmenê de hat hat xuyanîkirin. Yanî bû rengekî ji ji karkirinê. Êdî hêdî hêdî me me nema mirov xweşik em rûnên û ka kemek mamoste û biaxivin û çayekê birê vexwin ew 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 mesele tune bû. Êdî piştî bû wilo bû mesele êdî nema demekê me nema zanîbû em kar bikin bi rastî bêjim. Piştî wê êdî êdî ca me çawa kir me me xwest em teknîka xwe xurt bikin. Yanî mijar hebûn yanî mir yanî rewşa Kurda mijarekî berfireh û zengîn e yanî yekî bixwaze ji hemû mijarên dinyayê li vê derê peyda dibin yanî yên dîrokî û yên ana. Lê ca hêdî hêdî me got ka biçem em teknîka xwe pêş xin. Herdem wisa ewa yanî amator û wilo bi rengê hiwata em em dest pê bikin yanî em em berdewam bikin nabe. Hêdî hêdî me ca me hinek lêkolîn ser kamîrê kirin. Me kamîreyên baş anîn. Me hinek montaja xwe pêş xist. Me hinekî ji milê teknîkê meselê deng, girtina deng, ronahî, hinekî çanda xwe ya lêkolînê derbarê sînema û derbarê dîmenê de me hinekî pêş xist. Yanî hêdî hêdî di destpêka perwerde dîtinê û û karê azad bi hevdor berdewam kirin. Dema ku em azad bûn Em nefikirîn ka îde ka êdî em ji çêkin na. Ka em çawa em xwe normal û bi rengekî vekirî em xwe perwerde bikin yanî. Me berê xwe bêtir da perwerde. Û niha di vê dema dawiyê de hêdî hêdî ev sazî jî hatine avakirin. Ez bawer dikim bi awayekî bi giranî mesela a saziya a ji bo sînema hat avakirin. Wilo hinekî kare li ser wê biaxive kengî, çawa, çi projeyê we hene? Berê berî behsa komînê bikim ez behsa saziyek din bikim bi rastî ew ya wek dendika pêşî bû ji komînê re. Hunergeha Welat, Hunergeha Şehîd Welat. Şehîd Welat berî ku pêş heyeta wî na bi rastî ser çand û hunerê disekinî. Projeyek min wî na hebû hinek hevalên din Me dixwest em hinek kamereyên baş, hinek alavên baş ji bo ku em hinek hinek him klîp him jî belge filma em bigirin karekî yanî pispor em bikin. Wê çaxê heta ku me pere peyda kirin, heya ku me hinek tê klîp saziya wala ava kirin, heya ku ji hemû kesa me îqna kir ku di hundirê navenda tev çandê de ji bo ku me saziyê vekin. Wê çaxê me dest pê nekiribû, heval welat şehîd kir, me hunergehek bi navê wî vekir. Navê na hunergeha Şehîd Welat me li wê derê dest bi karê xwe kir. Him klîpên ku çêdibin, yanî piraniya klîpê yên baş, yê xweşik û yên jî asta xweşikbûna wan ne gelkî bi rastî û yên ne xweşik jî yekcar hemû me çêkirine. Mixabin. Yanî ê baş û ê baş. Baş e tu li xwe mikur tê. Erê, erê rast e. Yanî carna jî hinek stranên xweşik bûn. Xwe klîp xweşik çêdibû. Cana hinek stran yani asta wan nêvî bûn nîv wek wek wê dihat yani. Hin stran jî ne xweş bûn. Lê hinek mijarên yani gerek bên çêkirin. Gerek mesela me hinek hunermenda mesela me piştgiriyê bikû bidi wana. Ji bo ku hinekî yani ew jî dîmena xwe di televîzyonê dibînin. Hinekî milet wan jî nas bike. Mesela dengê wan xweş bû, muzîka wan xweş bû. Muzîka wan baş bû, hinek gotinên wan pirsgirêk hebûn. Îcar me jî li gorî wê heme hest nedigirt yanî her astekê xweşik bûn a hinek jî nexweşik rastî derketin. Ew giş me wê şeher wir çêdikirin yanî. Li navenda çand û hunerê û paş re li hunergeha welat. Hêdî hêdî me got em belgefilma çêkin. Me wê derê ca dest karê belgefilma kir li hunergehê. Hinek me me qedandin jî û hinek jî bi rastî neqediyan heta ku me ca berê xwe da Komîna Film a Rojava. Hinek hevalên me ji Bakur, ji Rojhilat, hevalên me yê Tirk û xwe xelkên hunermendê Rojava em giyan hevdu di riya. Tirkiye Kurdê Bakur. Na na Kurdê Bakur jî û hevalên Tirk jî. Mesela heval hevalekî sînarîst heye Önder Çakar kesekî navdar e ji xwe naskirî jî bi sînaryokî sînarîstekî însanekî asta wî şoreşgerî heya dawî nav wî jî di vî warî di warê nîsandina sînaryo jî reng di ser asta cîhanê tê naskirin. Gelek xelat jî li Ewropayê li Tirkiyeyê jî birine. Gelek filmîna nav navdar jî mesela wek filmîna Teqwa filmekî navdar û gelek xelat jî girtin. Ana ew ev wextî bibe heşt mehî neh mehîna li vê derê destpêka avakirina komînê de bi mer alîkar bû, bi mer beşdar bû. Wek kesekî ji bingeha avakirina vê komînê ew kes mer amade bû. Hûn hemû çend kes in û yanî şert yan jî şertên wek dibê endametiya wê komînê çi ne? Yani destpêkê me çawa dest pê kir em pênc kes bûn. Paş em bûn deh. Wê çaga dema ku em bûn deh me got hinek hevalê me Kurdê Bakur bûn, hinek Kurdê Rojhilat bûn, hinek Rojava bûn û hevalê me Tirk jî hebû. Em giyan hevdu me got ka em bi çi rengî komînekê ji bo film em çêkin ku em karibin yanî kesên nûnertiya hunera vê nûnertiya hunera sînema li Rojava hebe tune be dike em wîna peyda bikin em wîna bînin yanî ku em wan tevlî komînê bikin tevlî wî karî bikin. Me gelek dest pê kir ji serê kaniyê û çawa Kobanê ne rizgar kirîbû ji serê kaniyê heta Dêrikê em li navenda çand û hunerê geriyan em li gunda geriyan li saziya geriyan li nik bajara geriyan me got ka em ê wan kesa bibînin. Me deh kes peyda kirin, hezkireyên sînema. Yê ku hinek belkî hinek tecrübeyê wan hene û hinekî hinek ji hineka ji tune bûn. Me ew wek kargehekê ji war vekir, mehekê sax me û wana me bi xwe bi hev re perwerdak me dît. Yanî belkî me rola a mamoste bibû lê me bi vî rengî nekirê mamoste û şagirt. Yanî me kargehekê vekirî çêkir, nîqaşên berfireh mehekê sax di milê sînaryo, milê teknîkê, di milê derhnertiyê de Milê nîşandana film û dîtina film û şîrovekirina film de heta ku me paş deh heval ji wa çûn heşt man. Me me wê çaxê me civînên xwe çêkirin me her me beşê xwe çêkirin me her sê heval me ser beşekî danîn û ca me dest bi xebatên xwe yê hûr hûr me kirin. Û niha mesela ana Rojava ev çend sal in ku birêvebiriyek wê heye Hêdî hêdî sazî çêdibin û wiha û televîzyon hene û her hawî yanî di tevgerekê de ye. Di nav wê de ez bawer dikim ev saziya wê saziya bi tenê a ku wek saziyekê ku di warê film çêkirinê wan de dixebite. Tu nabînî ku yanî karek yanî welatek em dikarin bêjin kêm zêde niha yanî bi hewceyî avakirinê, bi hewceyî dramayê, bi hewceyî filmayê, bi hewceyî dokumenterayê, bi hewceyî filmên ê sînemayê û her wiha. Heta çi radeyê yanî ev komîna we yan jî ev îmkanên li ber destê we hene dikarin vê valahiya ku ji bo Rojava heye dagirin? Yanî xwe saziya me ne ne a bi tenê bi rastî. Saziya me çawa bi tenê? Wek saziyekê çêkirina filma komîna komîna me ne bi vî rengî yanî ji xwe. Lê wek saziyên ku tenê filma çêkin hene. Mesela saziyên serbixwe yek gelek vebûne. Nizanim çar in pênc in belkî zêdetir jî vebûne yanî. Ji xwe ruxseyên xwe ji Wezareta Çandê jî birine, Desteya Çandê birine. Lê saziya me ne tenê vî rengî ji bo çêkirina film e. Gava me ku me Ev saziyê hene tu dibêje wê karibin vê valayê dagirin mesela di Li gor çavdêriya te di warê drama televîzyonî de jî û sînemayî de jî. Bi rastî hinekî zehmet yani ana ana destpêkê em nikarin wisa bêjin. Yani em karin bêjin bila dest pê bike. Yani em dixwazin dest pê bikin. Ana ew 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 kesana hinek hinek kes in. Mesela du kes in sê kes in wek saziyekê ava kirin. Hinek jî grûpek in yani wek saziyekê ava kirine. Ev kara baş e. Çiqas ji xwe saziyên cuda. Yê vî karî hebin. Ev karê ji xwe gelek kes ji bo filmekî çêkin bi seda kes lazim yanî beşdar be. Lê ana hîna destpêka wê de yanî hîna em dixwazin dest pê bikin hema berhemek çêbibe. Di berhemê hevan saziya çêbibin êdî wê tekem bi pişbirgê yanî. Hêdî hêdî wê yek yek karê xweş êdî xweştir çêkî wê him wê firotina va kara çêbi. Yanî karê sînema ne wek mesela însanekî ji xwe re helbestekê binivîsîne dikaribe mesela yanî ya herî giran ku pirtûkekê çap bike. Ev film bi yanî pereyê gelek jêr divên, kesên pispor jêr divên. Dervê kesên pispor û pereyên gelek êdî ca firotin mesela firotinê û sûka wêna jî heyî yanî. Ev meselana hêdî hêdî em nikarin bêjin wela Rojava dikarin mesela di qunaxa salekê di dua de yanî vê mesela valahiya drama û sînemayê û belgefilman dagirin. Na em nikarin wisa bêjin lê Em dixwazin dest pê bibe. Ku dest pê bibe yanî wê bibe êdî yanî em wek bê trêna me têkeve rê de yanî êdî em karin bêjin me dest pê kir yanî. Ez dixwazim dîsa behsa komînê bikim. Me behsa çêkirina filman kir. Dema ku em li di komînê de me me xwest em ava bikin ana ji xwe piştê me hinek kargehên din çêkir me kesên din jî tevlî xwe kirin. Hîna jî em ê yanî armanca me ku heya em 300 kesî tev bikin. Me gotiye ana em sih kesin mesela em her her însanek Karê daha dike. Em sî hebin em karê 300 hebî dikin. Me wilo gotî ji xwe re. Me gotî her heval herek ji we karê daha dike. Hêdî hêdî gava em em bikin 60 endam ca herek ji me karê 50 bike. Heya ku em bibin 300. Kengî em bibin 300 wê herek karê xwe bike ca. Yani bi vî rengî bi rastî em dike. Mesela tî kameraman eynî wextê de ew ya rêvebirê me yî têkiliyê derve yî. Di eynî wextê de malperek çêkirî ew bi rêvebiriya wê malperê dike. Di eynî wextê de zimanê wî îngilîzî baş e, gava hin kunik tên beşê wergerandinê ew ew werdigerîne. Yanî bi vî rengî. Mesela ez karê derhênertiyê dikim di hundirê komînê de ne karê derhênertiyê dikim. Yanî ez berpirsê yan jî rêvebirê beşê nîşandana film im. Filmên filmên ji bo ku em nîşan bidin ji milet re em peyda dikin, werdigerînin, doblaj dikin yan doblaj ne gerek be û em alavê nîşandanê tînin, em li navenda li bajara, li dibistana digerin, em ji zarokan re ji mezinan re van filman nîşan didin. Yanî ji xwe gava me got me komîn ava kir, me got me beşê me beşê erşîfê çêkir, me beşê prodüksiyonê întacê çêkir, me beşê perwerdeyê ava kir. Yani hemû beş me ava kirin lê me got beşê me herî balkêş beşê nîşandana film. Ji ber ku em dixwazin sînemayekê cuda çêkin. Wekû şoreşa me her kes bi rengekî çavekî cuda lê dinere dibe şoreşekî balkêş, şoreşekî bi rengekî nû yê. Yanî gelek cihêwaziyê vê şoreşê hene me dixwest sînemaya me jî bi vî rengî wek şoreşa me ewqasî şoreşa me navdar bûyê, bajarê me navdar bûn, bajarê ku Kobanê li hemû dinya êdî anî ser zimanê xwe. Wê çavê şoreşa me jî ewqasî navdar bû gerek sînemaya me jî bi vî rengî be. Me got çawa me va bikin wê çavê şoreşa me a vî miletî bû, a vî gelî bû, a vî xelkê bû. Wê çavê gerek sînemaya me jî nûnertiya van va însana bike. Çawa bike? Em dixwazin ew însanê me tevlî bibin. Dayika min, cîrana min, xalê min, pismamê min, hevalê min ev kesên bajarê min gaya nûnertî sînema min nûnertiya wan neke wê çaxê sînemayekî têkçûyî min. Yani ez naxwazim belge filmekî çêkim ez ana jî dikarim kî dijî dikarim sê însan vê derê rojava mijarên gelekî zengîn hene. Ji xwe kurte filmekî çêke her di festîvalekê jî beşdar bibe belkî hîn xelata jî bigire. Lê wê çaxê dayika wî wê filmî nebîne û bibînî jê jî fêm nake bê ew çi film kurê min ser çi çêkiriye yani ew ewqasî fantazya derbas dibe. Yani me nexwest em sînemayekê vî rengî çêkin me xwest em bingeha wê deynin. Me got çawa bikin destpêkê em ji nîşandana film dest pê bikin. Em milet ji bo ku sînema çêke gerek sînema nas bike. Ji bo ku sînema ji bo ku zarokê xwe tevlî van saziyê sînema bike gerek nas bike sînema çi ye. Em ê jê sînema nîşan bidin ku hûn sînema nas bike. Ê tamam wexta gava em ji war sînema nîşan bidin em ê çi nîşan bidin ji war? Em ê ji war filîm nîşan bidin yan jî em ê Hitchcock nîşan bidin. Hitchcock yan jî mesela Charlie Chaplin. Yanî ev mijarê hanê hat şirovekirin. Em ev sê kes em rûniştin carekê û dua û siya heya ku me nîqaş kirin me filmên ku gerek em ji vî gelî re nîşan bidin ji bo ku em jê bêjin sînema ev e ne ew filmên ku li sînema Hedad li Qamişlo mesela berî 20 sala filmên porno yan jî filmên action dihatin nîşandan xelkê digot zarokê xwe neşin sînemayê digot digot ew dest bikin zarokê xwe girt min gotin timî sîneman. Yanî ewqasî hunerekî xweşik bi rengekî ne baş di civakê de hatibû naskirin. Me dixwest em vî rengî bi rastî em biguherin, em em rengê xweşik yê rast ji sînema re ji miletê re nîşan bidin. Em ê ji bo hêviyê yanî bernameyê bi dawî bikin. Derhênerê Kurd Şêro Hindê gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê û ji bo van agahdariyên derbarê sînema û karên di vî. Warî de. Gelek spas ji bo hatina te. Çavên me spas. Spas bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.